Saed bara hespê hêreşî. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Bi hilkehilka hespê hêreşê û pêkutanê ku çirûska berhem tînin û hêreşgerên di serê sibê de paşê tozê quloz dikin. Paşê hemû pêkve digihine nîvekê de. Bi rastî mirov ji bo Xwedanê xwe nankor e û bi rastî ew gewahê ew ê ye. Bi rastî ew gelek evîndarê serwetê ye. Meger ew nezanît ku dema ewa di gora de dihavêjine derê û ewa di singa de ye aşkera dikin. Bi rastî Xwedanê wan li vê rojê de digel wan agahdar e.